Jixwe ev welatekî dagirkerî û miletekî bindest. Ji bo ku em welatê xwe rizgar bikin divê ku em bizanibin. Her çiqas em bixwînin em ê bizanibin. Her çiqas em zanibin em rizgar bibin. Gelê ku nexwîne, gelê ku nexwîne li dervayî dîrokê dimîne, dervayî dîrokê dimîne. Nivîskar.